دیوان، خەلات، زۆزان، جودی، تیرێژ، وەشانên پەیوەند. هەلبەستên سەیدایê tîrêj ku di pirtûka dîwan de hatin berhevkirin, ji weşanên peywend derket. Tîrêj di sala 1923 de li bajarê Hesekê gundê Nicmê yê rojeva ji dayîk bû. Weke gelek şaîr û ronakbîrên Kurd, tîrêj jî li medreseyê hînê xwendin û nivîsandinê dibe. Piştî Cegerxwîn, Qedrîcan, Hesen Hişyar û Nûreddîn Zaza naz dike, hezkirina helbestê pê re peyda û zêde dibe. Bi tesîra van kesayetan, weke welatperwerekî Kurd di nava xebatên siyasî de cih digire. Di 1952 de ji hêla rejîma Baasa Sûriyê ve têgirtin û qismek ji dîwana wî ya helbestan tê windakirin. Seydayê tîrêj, hinek kurte çîrok û mewlideke kurmancî nivîsandibe jî bêhtir bi dîwanên xwe wek xelat, zozan û cidî têzanîn. Di sala 2002 de li Hesekê diçer ser dilovaniya xwe. Pirtûkên bi navê xelat, zozan û cudî yên tîrêj destpêkê li Beyrûdê hatine çapkirin. Weşanên peyvend ev her sê xebatên tîrêj di pirtûka dîwan, xelat, zozan, cudî de berhevkir û çapkir. Seydayê tîrêj li 4 aliyê Kurdistanê bi nav û deng e, bi taybetî jî li Bakur. Gelek helbestên wî bi rêya stranan di nava gel de belav bûne. Lê mixabin heya niha pirtûkên dirêj li Bakurê Kurdistanê nehatibûne çapkirin û belavkirin. Bi vê berhemê êdî xwîner wê bikaribe ji kaniya tîrêj ruh û hinavên xwe têr bike. Ji dil me hilda pêteke şewat, wek pêlê derya, helat û dahat. Çûna ser gora Qadî Muhemmed, canfedayê Kurd, şehîdê welat. Va Kurd bi carek hemî li karin, tev bi sîlahin, bi kar û barin. Şîhîn ji hespan, xweş tên didin deng. Pîkolê dikin, bo şer li karin. Di berhemên Seydayê tîrêj de hesta neteweyî evîna erdnigariya Kurdistanê heye. Her wiha banga serhildanê li ciwanên Kurd dike û dixwaze her ciwanekî Kurd keleha tirsê hilweşîne. Xortê jîr û xwendevan, çare û umîda millet, rabe ji xew tu carek serê roja me derket. Xwe rapêçe birader, ji bo kar û xebatê, kes nemaye di xew de cihan pêk ve li hev ket. Seydayê tîrêj di berhemên xwe de destanên Kurdan jî vehwandiye. Li ser destana Siyabend û Xecê 335 beyt nivîsiye. Dîsa di helbestên xwe de cih dide wêrekî serhildêriya jinên Kurd û yên cîhanê jî. Şêr şêre ey keça Kurd, çi jin û çi ya mêre. Li endêra binêre, waye pêşkeşa welat. Wek besêya bi nav û deng canfidayê Kurdistan, di cenga Kurd û Tirka li Sîphan û Ararat. Wekî Leyla çavbelek jîna xwe ya ciwanî ji bo Kurd û Kurdistan daye mizgîn û xelat. Wek Cemîla Buheyret serbilinda Cezayîr, Fransa ew seraser dane ber dax û şewat. Bese rabe keça Kurd, bişkîn tu qeyd û benda, wekî tîrêj dibêje, dem û dewra te ve hat. Tîrêj di 79 salên rêwîtiya xwe ya wêjeyê de mîrateyeke bêhempa li pey xwe hiştiye. Xwîner wê dîwanê de şopa diyalektîka li dijî înkar û tunekirina serdema sedsala bîstan bibîne.